Şehîd ew kesên xwedî ermancên pîroz in. Ew kesên berjewendiyên welat û milet li ser her tiştî girtin. Bi ermanca avakirina jiyanekî bi rûmet canê xwe feda kirin. Dema we xweş be guhdar û temaşevanên Radya Dirbêsiyê FM. Niha em bi we re ne bi xelekeke nû ji bernama Kaniyên Jiyanê. Xeleka me îro li ser jiyana şehîd Zinar e. Nasnameya şehadetê wiha ye, Jiyana azad Berhema vîna şehîdan e. Navê tevgerî Zinar Dirbêsiyê. Nav û paşnav Bedirxan Se'dûn. Navê bav Elî. Navê dayikê Hemdiya. Cih û dîroka jidayikbûnê Dirbêsiyê sala 1980. Cih û dîroka tevlîbûnê sala 1999 Qendîl. Cih û dîroka şehadetê di 22 yê Cotmeha 2007an di operasyoneke leşkerî yên ku Hêzên Parastina Gel HPG li dijî artêşa Tirk a dagirker li Orêmarê pêk anîbûn, şehîd ket. Şehîd Zinar an Bedirxan riya rastiyê nîşanê civakê kir. Ew ê her tim bimîne di ramanê gelê xwe de. Ew ê her tim bijî di hest û dîroka gelê xwe de. Guhdarên hêja û delal, ji bona em bêtir nas bikin li ser jiyana şehîd Zinar, me serdana malbata wî kir. Navê min Hemîde ye. Hemîde Mihemed Hisên. Ya şehîd Zinar. Çi yanî zaroktiya wî pir mekruh bû di malê de. Hima li viya dixist û li viya dixist û li viya dixist. Xwedê mezin bû gelkî baş bû. Yanî gijêr bû baqil bû niha. Ewî gelekî ji tipê hez dikir. Hema êvarî ji avdanê bihata ama çim ji xwe dikir û serê xwe dişişt û li mitor siyar bû berê xwe da yarimcê ev meşrûa bû. Dihat yarimcê tu pêş xwe. Tiştê li pişta me bû me karê çolê dikir. Di xew re diçû wî dixist mişarê heya min pembo diçînî heya ji xew radibû. Yanî pir zehmet bû ha. Rokê temam bû wele. Hinek elokê me hebû li meşrû bûn. Elokê me hebû hema serê baskê wan diçû. Got haya dê got ez ê îşev şiyar bim. Law ma wele ka çi va heywanatê ji bo xwe dê. Bila min got de tu betîlgî de jê verdiya dê. Got na wele ez ê îşev şiyar bim. Wele şiyar bû. Bavî mitor şixulan. Tu navê xwe ta mitor naşixulîni. Dinya hîviron e, elok difirin. Hema ew qişa di serê baska dixin. Wele sivê min dî rabû hat. Got ha yanî got zane helokê te çi wan tê? Min got çi wan tê? Got wexta bavê min motor dişixulînî. Got wê çaxê got wexta difirin hema serê baskê wan got bi hewa dikevin. Min got ev bû. Got erê ev bû wele. Min got te îşev xewa xwe li xwe heriman layê min ji bo çi bû tu betilî bû. Got ez ê rakevim nîro ez ê rakevim. Xwedê feqîr bû, Xwedê jêhatî bû, Xwedê rokê min ba wan nedikir, ew bi xwe ve radibû, karê wan heva radibûn. Xwedê hezar kar dikir ji me re. Tiştê êvarî hat, ji avdanê hat û em sibê rabûn ne di nav ciya de. Ez çûm mala Izedîn ne li wir. Ez çûm mala Siho min ba keçikê kir got hela nehatî. Got hela bisekine got Ezîz jî got îro riya wî her avdanê. Ez çûm hema hewa şûşak lewan to li ber devê derî danî. Qemîsê xwe ji xwe kirî avêtî av. Ew jî mêvankî wan hebû û ê me jî mêvankî me hebû. Ku xelkê ev çi şûşe ye ev çi qemîs e min got la weleh ez nizanim. Serê xwe xist odê min dît tê de bû mêvanê wan raketî bû. Got di hela ez binerim. Çû nerî got wele ne li ser av danî. Got dengê min torê me nayê. Deh sala li çiyê ma carkê miştexilî. Lê xist reqemek hat Gulistanê raşt nizane Kurdistanê bû. Got hela vê reqemê rahê jî. Got vê reqemê biştexile got ê zinarê bor biştexile. Wele lê xist leqitand. Di duwî dibê ka navê malê ji min re bêjî çi bi te re çêbûyî ji min re bêjî. Ji bo ku ez zanibim. Tu ne bede, tu ne zinar î. Kuro wela ez zinarê im, ez mezin bûme, porê min spî bûye. Qey dibê Hisên û Hesen û Leyla û te dî rêz dike. Min dî Hesen got temam min nas kir. Wela Hesen pêr ştexilî da min, ez jî ştexilî. Ê te dî ma kezevê. Ez giriyam got tê bigirî ez ê qapat bikim. Wela ez pêr ştexilîm, ez şeda xwe anî ez pêr ştexilîm. Law ez di cara hatim yadê min te nedî. Got dayê got îca tu were tê min bibî. Tê bê şevdizê, tê bê qelewdizê, tê bê çemço. Got el wir bi, el wir û ez ne li wir bim ya ez ê bêm ya hevalê te bînin pêş min kin. Ê min got yadê di hela Bera zarok ben biyê xwe xelas kin. Ez ê car xwe lê biqelibînim, xalê te bîn û ez ê bînim. Xwedê meha wî neqediya, şehîd ket, şehê şehîdê Oremarê. Ana stran ser wî heye. Em şehadeta wî em pê ser bilind in. Û şehîdê milet gişî ne ê me tenê ya dê. Bi hezara wek wî şehîd ketine, bi milyona wek wî şehîd ketine. Ma ne ew tenê ye. Şehîdê vî miletî gişî. Navê min Elî Ebdulqadir e û ez bavê Şehîd Zinar im. Zarûtiya wî bi Xwedê sivik bû, Xwedê jêhatî bû. Karê me zeraeta pembûya bû ya genim bû ya ev tişt miştê wan dîko me dikir ma me karê me wekî din tune bû. Medrese jî wela nizan medrese çi xwend, medrese tişkî hindî xwend. Xwedê ji her tiştî hez dikir. Hema ji her tiştî re jêhatî bû. Ji her tiştî jî wa şetareta wî hebû, wa sivik bû. Xwedê ji her tiştî re jêhatî bû Bedirxan. Wek hevalê xwe çû, wek hevalê xwe bi ser bilendayî çû, elhemdullah şikir. Evdila Ocalan hat gotin wek û bi Xwedê çû. Em çakê rabûn û va çû. Cakê me re peyivî. Cakê me re peyivî yekî kadro hebû li cem me Nabî Salih bû. Bi Xwedê diçû dihat cem me û çû çiyê jî di cara. Çû çiyê me got law nabê tu wî nabînî. Nabê wî dibînî û û hişt tu îja di riya wî re hişt tu îja bi me re bipeyivî. Bi me re peyivî wela hema esrê teng bû. Hesen jî peyivî pê re, ez jî peyivî, Cawî jî peyivî. Xwedê em em gelkî iştexilî. Îca xwe got got wextê kê tu hatî hev bê filan derê filan derê filan derê îşellah îca me ê hevdû bibînin. Romanê şerê romanê yê te dî ma ma wan derana me nedîtin lê tiştê dibêje divê roman çalakiya kadî ser wan ê ê tirka. Dibê ew hevalê xwe dibê hevalî wî şehîd ketî dibê çûyî çûyî xelas ew jî şehîd ketî pêr. Şehadeta wî em serbilind in û em kêfxweş in û ew jî wekî tev wek hevalê xwe. Navê min Cîhan Mihemed Umer e. Ez keça xalê Şehîd Zinar im û hevjîna birî wî me, birî wî ê herî mezin. Şehîd Zinar ji xwe destpêkê min got, min got layê xalê min e. Ez tiştî ser wî zanim. Ji xwe di destpêka xortaniya wî de pir jîr bû. Jîr û zane bû. Nêzîkatiya min û wî gelekî bi hevdû re hebû. Erê kurê xalê min bû lê ez wî heval bûm jî. Wilo dan û sendnayî gelekî hebû. Hezkirinayî ji hevaltiyê re wilo berfireh bû. Gava ge em bi însanekî re diştexilî wilo bi zanebûn diştexilî. Hedefek wî ji dinyayê re hebû. Morale wî ji heyatê re wiha gelekî xurt bû. Tê bîra me yanî orta min û wî yanî hinekî emir jî heye. Ez belkî bi deh salekî jê mestir bûm. Tevî vî hawî ez pê rûdiniştim navî Bedirxan e. Ez pê rûdiniştim digot Bedirxan digot ez gava bi te rûdinêm ez dihisim tu ji min mestir î. Hinekî yanî hinkî jîr û zane bû. Û tevî dibîstan jî nedîtî yanî ne ji ber ew karê çola dikirin, diçûn felehtiyê, di wê demê de feqîrtî hebû, ji wan ji medreseyê derdixistin ji bo karê çolê. Ji mir digot, ji mir digot, digot ê me ana ez dixwazim xwendina xwe temam bikim. Digot bes em em çi bikin yanî em alî bavê xwe dikin, em feqîr in, em em mesela em derin çola, bîkûn ew çol medrese lê tune bû, medrese dûrî wan bû. Derfet tune bû, tu nazikî yanî berê ew dema hanê istengî gelekî hebû. Min jê re digot Bedirxan hey ji ber kê ez xwendevan im yanî min ji xwendinê gelekî hez dikir di wê demê de belkî ez sefa şişa bûm nizanim ne a hefta bûm min jê re digot bixwîn. Qedir îmkan heya tu karibe tu bixwîne ew ê baş be. Yanî guh nedi malbatê. Û tişkî din jî heye di vir de Bedirxan pir ji ji muzîkê hez dikir. Dixwest yanî orgek wî hebe û li orgê xîne. Çiqasî dixwest ji malbatê di û jêr bînin îmkanî tune bû. Maddiya wan daîf bû nikarîbû jêr bikir. Yanî soz didanê. Digot hela bela tu bi xort bi, bela meselen tu vî karî bikî, tu vî karî bikî em ê ji te bînin. Em ê ji te bînin, em ê ji te bînin Bedirxan mezin bû. Malbata wî yanî hereketa hevala li cem wan hebû, çûn û hatin hebû. Yanî çika qewmiyeta xwe hez dikirin, ji kurdiyeta xwe hez dikirin. Şopa hevala li cem wan hebû. Ji xwe wextê tevlîbûna wî di nav refê gerîla de wextê gava serok hat girtin ew tevlî refê gerîla bû. Ne ew tenê bû, ew û cîranekî wan bû. Tevlî refê hevala bûn û di 99 de bû, di 99 de bû. Tevî refê hevala bû, tevî refê gerîla bû û ji xwe ez bêm di wê çaxê de ji xwe Şehîd Zinar ez bêm qey li vir nema yanî çû çi ye rast e. Ji xwe Şehîd Zinar di 2007 de şehîd ket. Ez ne şaş im meha pênca bû jî. Ji xwe mala me li vir bû. Mala me li vir bû em Dirbêsiyê bû û şehîd ketî di şerê Oremalê de. Ew hevalekî xwe got şehîd ketin ji Qamişlo. Navê hevalê wî şehîd Zina Şiyar e. Bi rastî em bêjin yanî tesîr li me re nabe dibe. Yanî heyecanek hat me, coşek hat me. Ez û birayê wî bûn. Bi rastî tişkî yanî wilo muesser bû yanî. Ji xwe şehîd şehîdê me ne û şehîdê Kurd û Kurdistanê tevahî em bi wan serbilind in û bê şehadet nabe. Navê me Elî Hisên Sadûn, biraziyê Şehîd Zinar. Ji xwe Şehîd Zinar dibe apê min. Bi rastî Şehîd Zinar gava destpêka çûna wî ez o çax ez tune. Em tune bûn. Lê piştî gava giçû em mezin bûn heval qal dikirin, dost qal dikirin, malbat qal dikirin, dê û bavî wî, bavê min, malbat. Qal kirin û tev çawa tevlî bû û çilo tevlî hereketê bû. Şehîd Zinar ez bawer im ku 99 di piştî girtina serok gelek tev tevlîbûn di aliyê şoreşê de çêbû li çiyê. Ew di wê demê de tevlîbûn hapêm jî Şehîd Zinar ew jî tevlî hereketê bû. Ji xwe wê çaxê em biçûk bûn bi rastî me şek nizanî. Piştî piçekî wilo me bîr bir rastî ilmî wî hat, şehadeta wî hat di sala 2007 şerê Orêmalê de. Dew şerê Orêmalê de di wê demê de hevala gelekî serkeftinek pir mezin bi dest xistibû. Di wî şerî de jî ji xwe du heval dor şehîd ketin. Yek jê heval Zinar û yek jê jî niha hevalî wî Şiyar. Nameyek wî bi xwe li cem min e, li cem me heye û ew name piştî çûnayî ka bi bi çend sala şandiye ez nizanim. Bes name li cem min mewcûd e ana. Name daxwaza daxwazî wî gun û malbat, dê û bav, xweh, xwişk, bira xema wî nexwin. Ne çûyî ciyekî şermê, ne çûyî ciyekî kêmasiyê, çûyî ciyekî serbilindayiyê. Digot daxwaza wî ser yanî wî serbilind bin. Ê me ez baş im, bera hûn baş bin. Li xwendina xwe, li dibistanê xwe baş miqate bin û bixwînin. Name ez bawer im berî şehadeta wî ne bi tiştekî name ji me re hat. Berî şehadetê ne bi tiştekî name. Bi rastî ji bo şehadeta Şehîd Zinar em gelkî serbilind in û şehîd namir. Em spasiya malbata Şehîd Zinar dikin ku ji me re behsa jiyana wî kirin di nava malê de û di nava Tevgera Azadiya Kurdistanê de. Guhdarê me ji xwe li vê derê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji bernama Kaniyên Jiyanê. Hetanî xelekeke din hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.